Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Xoşku birayên hêja sohbeta me îro li ser meznatî û şerefa şeva qedrê ye. Şeva Leyletul Qedr dibêjin jê re. Wekî hûn tev dizanin Xwedayê Teala di nava mekana da hinek mekan, di nava zamana da jî hinek zamanên yên mukaddes kevşe kirine. Da ku duwan zamana da meriv ibadetê bike û Xwedayê Teala jî ibadetê meriva bi zêdetir qebûl bike. Ji van şevên müşerref yek jî şeva qedrê ye. Şeva Leyletul Qedr di Qur'anê Kerîm da jî derbas dibin. Şevekî pir mukaddes e. Xwedayê Teala muciza herî mezin ku Qur'anê Kerîme di meha Remezanê da û di şeva qedrê da ji Hazretî Peyxemberê me Muhammed Aleyhisselam ra şandiye. Bêşübhe Qur'an rêya herî rast, rêya huzûrê ye, rêya saadetê ye, rêya a herî qence û wê rê dide mirovatiyê. Peyxemberê me yê birêz Muhammed Aleyhisselam cîhanê û hemî mirovatiyê bi rêya Qur'anê ronayî kiriye. Xwedayê Teala di Sûreyê Qedr da mealen wiha ferman dike. Bi rastî me wî yani Qur'anê di şeva qedrê de şandiye. Tu zanî şeva qedrê çi ye? Şeva qedrê ji hezar mehî bixêrtir e. Melaiket û Cibrîl bi îzna Xwedê ji bo her karî di vê şevê da peya dibin, yani têne rûyê erdê. Ew şev ta gewraya sibê ji newarî ye, yani selametî ye, xweşî ye bo kê? Bo Müslümana, bo herî îman, bo hemî alemê. Belê Sûre-i Qedr wiha ye İnna enzelnâhu fî leyletil qedr ve mâ edrake mâ leyletul qedr leyletul qedri hayrun min elfi şehr tenezzelul melâiketu ve ruhu fîhâ biizni rabbi min kulli emr selamun hiye hatta metla'il fecr. Belê xweşkû birayên hêja şeva qedrê bi mana meznatî û şerefê ye. Sedemê ji vê şevê ra qedr tê gotin, ew e ku di vê şevê de kitaba qedr bilind bi wasita Cibrîlê Emîn ji Peyxemberê me Hazretî Muhammed ra hatiye şandin. Xweda di vî warê de wiha ferman dike. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an huden linnâsi ve beyinâtin minel huda vel furqan. Sûre-i Bekare ayet 185. Di vê meha rojiyê dane ku ewa yani Kur'ana ji bona mirovan bi beledî yani pûç û rastî ji hev derdixe hatiye hinartinê. Madem ki ew Kur'ana pîroz di vê mehanê da û di vê şevehanê da ji insana ra hatî şandinê demekî mezlatî û şerefekî vê şevê jî heye. Ji vê ayetê baş tê zanîn ku Kur'ana pîroz di vê mehê da yani di meha Remezanê da û di şeva qedrê da hatiye şandinê. Muciza Peyxemberê me ya herî mezin jî Qur'anê Kerîm e. Resulê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem dilên mirovan bi Qur'anê fetih kiriye. Sîngên mirovan bi Qur'anê ronahî kiriye. Mirovatiyê bi Qur'anê aniye hidayetê. Bi vê münasebetê şeva qedrê şevekî bi nûr, şevekî müşerref e. Peyxemberê me aleyhissalatu vesselam di hedisekî xwe de wiha ferman dike. Kî jan kesên ku bi baweriya qenciya şevê û bi umûda mukafata ji Xwedê vê şevê bijî gunehên wî kesî tên efû kirine. Yani meriv bawer be bi şerefa û bi meznaya şeva qedrê û meriv di vê şevehanê da jî bi umûd be ku Xwedayê Teala wê mukafata ibadetê meriva bide meriva bi wê münasebetê meriv ra bi vê şevehanê ihya bike. Vê şevê bijî çawa bi nimêj, bi taat, bi Qur'an, bi zikir, bi dua, bi ihlas, bi niyetekî qenc meriv wextê vê şevehanê ihya kir
البته کی خدای تعالی جی گناه مروا عفو که شوا قدری جه هزار مهی بخیر تره قرآن وصا امرت که یعنی فیض و برکتا وی خیر و مکافاتا وی ان هندک بقاسی هزار مهی هی حتی جه زده تره پیوست مرو وی شوه بحقی بجی عبادت دعا و استغفار دوی شوه دا زده تر بکه دا کم مرو بگی جه مکافاتا هزار مهی دا حقیقتا خدا قدر وی شوه پر زده نبقاسی هزار مهی جی بلکه بروج و مها نای حسباندن جی لی تمثیل هزار مهی دلالتا سر مزناطیا وی شوه دکه او جی ساله چارکیه پیغمبر ما علیه صلات و سلام سلاو خواده لی به ده داویا رمضان دا زیدتر گرینگی دایه سر عبادتی دوان روژان ده yani dehin davin drojin in tek da ferdin malbata khaji jibo ibadeti hişar dikir odgorabın nimej bikin dua bikin belki em bigijin şeva kadri em rast deverin em bigijin mukafata kamazın dayka me Hazreti Ayşe radiyallahu anha rojeki ji peygamber aleyhisselam dipirse dibe ya Resulallah ku ez bizanım şeva kadri ki jan şeve o ez rast le bim ez çi duayı bikim yani eş Xuday xaçı bu xazım peygamber aleyhissalatu vesselam dibe beje ya Rabbi tu pir afu keri tuş afi hazdiki min afu bike Sünen-i Tirmizi'de derbası hadisani. Yani ya Rabbi Allahümme inneke afuvun tuhibbil afve fa'afu anni. Orijinal duay. Yani emji vi duay bikin merv çava rasti kadreti nure ki merv dibine duve şeveda hundur roni dibe dünya roni dibe merv nure dibine çavaya eş nizanım keşi nizanım ancak ev kesin dibinin dizanın nurek çavaya nureki biçi şekli işterav Xuday Teala jimer vara xuyan dibe ku merv duve aneda duve demeda merv ji Xuday Teala çi bixwaze Xuday Teala duayê merve qebûl dike belê xuşkû birayên hêja îhyakirina vê şevê ku ji hezar mehî bixêrtir e mezheriyeteka mezin e dilgeşî ye ev şev bo bawermanda dilxweşî ye xêr e mukafat e bereket e heft xwezî bi wî kesê ku vê şevê bi îbadet bi xwendin û bi zikir derbas dike xuşkû birayên hêja ji bîr nekin ev dünya hanê fanî ye ji bîr nekin em ê illakî rojekî bimirin ka binêrin kanê bav û kalên me kanê bav û kalên bavên me diyan me kanên ew rûspî û kal û pîrên di gundê me da di mihella me da di bajarê me da em rast lê dihatin me silav li wan dikir me halê wan dipirsî li ku ne tev mirin Xuday Teala di Qur'anê Kerîm da dibêje kullu nefsîn zâîqetul mevt her kesê xwedan ruh zindî wê meheqeq tama mirinê bike wê meheqeq bimire mervê bimire mervê biçe huzura Xuday Teala di huzura Xuday Teala da hesabê bide ji van royê xwe li vê dunya hanê ji van demên xwe li vê dunya hanê ku merv têda dijî xwezil bi canê wî kesî ku van rojê xwe hanê pir baş bikartîne tê van rojê xwe hanê vala derbas nake bi tiştê beredayê derbas nake ve ibadet bi nimêj bi tiştê fêde ji mirovatiyê ra bi wan derbas dike Xuday Teala jî mukafatê dide Xuday Teala şeva qedrê li we xuşk û birayên delal lê hemî alema Müslümana bawermenda li alema cîhanê pîroz bike bimînin di xêr û xweşiyê da selava Xwedê li ser we be bi xatirê